Soskê bide min keçka Dêrikê. Bê vê govendê Zeynep tenê xweşikê. Min divê soskê bide min keçka Dêrikê. Bê vê govendê Zeynep tenê xweşikê. Lê bi şekir û şêrînê li min dimeyzînê. Ketim davê evînê û delal nabînê. Lê bi şekir û şêrînê li min dimeyzînê. Ketim davê evînê û delal nabînê. Ez hatim mala we û ji ber te canê. Paytexta dilê min tenê Siltanê. Ez hatim mala we û ji ber te canê. Paytexta dilê min tenê Siltanê. Ji Xweda dixwazim şevkê mêvanî. Gorî te bikim Zeynep bîr hocanê. Ji Xweda dixwazim şevkê mêvanî. Gorî te bikim Zeynep bîr hocanê. Roj bi rojê ez diçim halê mirinê. Evin çerxa felekê û li me digerînê. Roj bi rojê ez diçim halê mirinê. Evin çerxa felekê û li me digerînê. Were gel min Zeynepê xweşkin vêjînê. Ew evîna min û te xweş bê wek carê. Were gel min Zeynepê xweşkin vêjînê. Ew evîna min û te xweş bê wek carê. Were carekê were birêka evînê. Dev bavêjim gerdenê nazê kuzînê. Were carekê were birêka evînê. Dev bavêjim gerdenê nazê kuzînê. Bêje dê û bava delal min kesek nabê. Em bibin. Bûk û zava xwezî Zeynebê. Bêje dê û bava delal min kesek navê. Em bibin bûk û zava xwezî Zeynebê. Êvar baş, guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM, berî her tiştî silav li giyanê pakrewanê Rojava bin ku me xeleka xwe ya borî bo rê û rismê wana me paş xistibû, ana em dest pê dikin. Silav û çaxê we xweş bin bo we guhdar û bînerên bernameya Hunervîn ji Radyoya Bûyer FM û ji Qamişloya Evînê û bêhna barana payîzê. Ez birayê we Îbo Can im wekî her heftî ez ê li gel we bim. Mêvanê bernameya me jî ji bajarê Dêrikê yê cêwiya Cizîra Botanê. Navê wî jî Hunermend Şadî Tildarî. Em jê re bêjin tu bi xêrê hatî Hunermend Şadî Tildarî. Kêmî deqeyekê li vir bin em tên. Guhdar û bînerên delal em dîsa vegeriyan cem mêvanê xwe hunermendê delal mêvanê ezîz Kekê Şadî carekî din tu bi xêr hatî serçava tu hatî bernameya me. Ser serê min sax bî gelek memnûn. Serçava tu dîsa hatî birayê Şadî hunermendê ezîz û delal. Şadî destpêkê stranekê ka em Turkê, payîzoka, heyranoka, lawika kam binerim bê çi tê diheyê tê ji me re çi bêje. Bila serçava stranekî ya xwe bi xwe ez ê bêjim. Peyv û awazê min û xwe ne ez ê bêjim. Çi stran e navê wê? Min li ser gundê xwe çêkiriye. Li ser gundê te ye. Û xwesteka Selman, Studio Selman, silavê min jê re hene û Ehmed Babê Cano. Silavê me jî ji war hene bes navê gundê te me nizanî. Tildarê. Tildarê navê wê jî Tildarê be. Te navê gundê xwe li xwe kirî. Aha kerem ke em guhdarî bikin ji te. Gundê min gundek cêwan e. Bayê wê ji me re derman e. Gundê min gundek cêwan e. Bayê wê ji me re derman e. Civana xort û zeriyan e, civana xort û zeriyan e. Civana xort û zeriyan e, civana xort û zeriyan e. Gundê min gundek cêwan e. Çûm bên derê yê naleyê nalaya destarane Çûm rîbarê yê şebşeyê paşûnikayane Çûm bên derê yê naleyê nalaya destarane Çûm rîbarê yê şebşeyê paşûnikayane Qîz û xortê gundê me girtine dîlane Qîz û xortê gundê me girtine dîlane Gundê min gundek cêwan e. Zerî dibeyim şehreyê zane Xordê bêjeyim pêleyê wane Zerî dibeyim şehreyê zane Xordê bêjeyim pêleyê wane Ez dê bêjeyim em hemî xelkê gundane Ez dê bêjeyim em hemî xelkê gundane Gundê min gundek cêwan e. Wey gelek spas ji bo vê strana xweş û silavê min ji hemî xelkê gundê te re hene. Wey tu sax bî. Bi rastî stranekî mirov li ser gundê xwe yan ser bajarê xwe çêke. Yanî divê mirov maşallah divê mirov heqê nav bidê. Silavê min jî ji war hene. Gelek spas ji bo vê strana xweş. Keke Şadî destpêkên wey hunerê kengî bûn? Destpêka min a hunerê zarokiya min de. Ez yanî Temenê te çi qeyse bû wê wê demê? 10 12 salê. 12 salê. Yanî wextê min stran fêm kir ez tê de me heta weke niha. Yanî ji ber çiko malbat jî hemî hunermend bîn, nivîskar bîn, mulehin bîn, awaz deynan ser strana. Yanî Kesî malbata te hunermend? Belê, babê min hunermend jî bî û stran jî dinivîstin û dilehinandin. Yanî peyv û awazê wî bi xwe. Rehma Xwedê kirine? E belê. Rehma Xwedê lê be. Û mamê min Lorî Tildarî ew jî berî di sê heyva çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be bijî. Yanî ev bandora va li ser min ez ji berê de û birayê min Salar, mamê min Nîzar yanî Yanî tu xwe ji bin destê wa wek dibê. Belê malbat malbat hemî yanî Em di nêv hunerê de ne. Yanî bi tehdîd ez nizanim bibînim te kengî ye ema ez rabî me ez di nêv de me. Yanî alîkariyê te bavê te bû? Belê bavê min û mamê te bû. Lorî Tildarî bû. Rengê we yê strana çi bûn destpêkê? Rengê strana filiklor û filiklor teban filiklorê bota. Aha şo belê yanî karê botanî û. Yanî stranê botanî ne kar. Yanî wek karê hunera wa yanî. Belê belê rast e. Yanî mana ema her stranê folklor jî her her stranekî bi karekî re hatiye em palehîye yan wek niha wekî destare Cizîra Bota jî nêzîkî Dêrikê ye wek me got me got cêwiya Cizîra Botanê ye. Belê rast e. De kam stranekî dijî ji te guhdarî bikin min e bê te û orkçiyê me Elî we çi hazir kiriye. Dê Elî Kerem. Ez dibê tu tu li mozi tu li saziyê jî dixîne. Belê li ewdê didim. Li ewdê. Belê. Aha. Destê te sax be maşallah. Ji qevdên tîre û zergan Te lê dan nav dil û cergan. Kirim derwêş li ber dergan Ji nû ve ma ez ê çê bikim Ji qevdên tîre û zergan Te lê dan nav dil û cergan Kirim derwêş li ber dergan Ji nû ve ma ez ê çê bikim. Nema min hêz Tu wî tanî dil laşê min çikan kanî Evîn ketiye bi vî canî ji nû ve ma ez ê çi bikim Nema min hêz tu wî tanî dil laşê min çikan kanî Evîn ketiye bi vî canî ji nû ve ma ez ê çi bikim. Bi wan keziyên di ser mil de Bihuşt tev ketiye paqil de Te çandin kul di nav dil de Ji nû ve ma ez ê çi bikim Bi wan keziyên di ser mil de Bihuşt tev Ketiye paxil de Te çandin kul di nav dil de Ji nû ve ma ez ê çi bikim. Gelek spas. Gelek spas hunermend Şadî kekê Delal. Ev jî strana te bû. Ev stran ya Lorî Tildar ye mamê min. Mamê te ye. Belê. Ji gotin û awazê Peyvê wî ne û awaz min deyna ser. Awazê te ne. Belê. Yanî wê çaxê tu tu yanî mezin bû wextê ki. Ne çax berî salekî. Berî salekî. Belê. Baş wala yanî tu muzîkê jî tu Belê. Tu awaz diki. Belê. Baş e. Yanî şo karê te rehet e. Peyv jî û awaz jî dideynim. Peyv jî û awaz da jî te datîne. Gelek spas. Serkeftinê ji bo te dixwazim. Maşallah tu zîrek î wek dêjin. Ne hûn li Dêrikê hûn bê zîrek. Kekê Şadî ez ê hinek komenta jî bixwînim ser Facebookê min bê ka kesî ji têldarê Me re axivî ya na. Hêvî Ehmed her hebî mamoste Nîdal bavê Rodî rêz û silav î rojanê delal û bêfekil Kerîm. Ciwan bavê Şêrman silavê min ji te re. Ana hunermend Îmad Xelef jî li me temaşe dike. Silavê min ji te re hunermendê hêja. Hunermend Îmad Xelef bavê Rogeşa Delal. Faris bavê Fîras ne hunermendê menî hêja. Fariskî dijî heyî bavê Fîras her hebî mamostê hêja Îbo can. Silavê min ji te re bavê Firasê Delal. Ciwan Şêrman Şam Ehmed êvar baş ser seran û ser çava Îmad Xelef tehiyye û hub û teqdîr lil fenan we sedîq Şadî Tildarî wel ex Îbo can. Silavê me jê re Heleqa hene mumeyez Îmad e Xelef ser bi serê. rastî komênta te jî mumeyez e bavê Rogeşa Delal Fehed Beko silav bo te Şam Ehmed ente ecmel şî bi nebid nebid qelbî kulle mese. Salih Elî, Cana Dêrik, wa kesî Dêrikê ana derket. Serçava. Kamê. Silavê me ji Qamişlo hetanî erda Dêrika Hemko. Heta endî werê. Hetanî endî werê. Ehla şadî û ehla sot Cana Dêrik. Mahir Suleyman, ehla fenan. Gelek spas. Ehmed Mihemed Rehmetullah ele walidîke. Xwedê Teala miriyê hemî kesî efû ke înşellah. Ehmed Muhammed ji te re şandiye. Amed Muhammed. Dîsa Cana Dêrik Allah yirhemhum rehma Xwedê li miriyê we bijî. Cana Rolan mesel xêr. Diyana Rolan Diya Rolan mesel xêr ser sera û ser çava. Diya Rolan mamoste Îbocan bi nexiniyê min Nekle Seîd Yûsif kofî girêda. Wellek derfet hebe ana mê bêjin. Em jî dixwazin em strana bêjin bi rastî. Îca ka em Turkê mamoste Şadî vala bikin. Em rê bidin te jî ma ne ma. Em binerin. Es'ed Mehmûd Elî minewerîn Allah yehfizkum ya Reb. Gelek spas Lawîn Lawîn. Silav û rêz Şadiyê Delal. Em ê li vê dekê komêntê xwe bisekinînin. Goran Pîjo ew jî li me dinere silavê min ji bo te dektor ser sera û ser çava. Kekê Şadî hunermendê Dêrikê ew qesî tu ji bin bandora fliklor dernakev. Sedem çi ye? Sedem berê babê min mamê min wa fliklor parastine û ez jî li ser riya wan me înşallah. Înşallah me giş ser riya fliklor bin. Ji xwe merov yanî bê fliklorê xwe bê fliklor wek dibê xanîkî bi esas merov ava bê esas yanî divê destpêkê merov li fliklor guhdarî bike. Dora xwe zivirin em li ser fliklorê xwe vedigerin. Yanî divê destpêkê merov li fliklor guhdarî bike yanî biçûk bi mezin bi neh dest pê bike yan Baş e. Berhemê we berhemê we çi hene? Tu berhem çênekirine. Berhemê we tune ne. Em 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 herin stranekê dî jî te guhdarî bikin hunermend Şadî. Heta sibî dibêjim here stran em ê herinê. Rêne em dixwazin bername me zêde stranan bêjin. Yanî qêsî pirs jî em naxwazin naxwazin ew qêsî pirsa jî bikin. Ji xwe bernameya me bernameya stranayê hunermenda nas bikin, temaşevan wan nas bikin. Kerem ke bine bin me li çi guhdarî bikin. Ew jî stran ya te yî ne? Em ê niha bibînin û em ê taliyê ser stranê biştan. Meyrûkê taye nûr da daya yay lê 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 meyro de lawa lê taye nûr da daya ya tolê rindê bejin bilindê lê meyro. Dîbê çaya bayal me yên bada waya lê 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 meyro. Dîbê çaya bahal me yên bawada Tolê rende bejin belende lê meyro. Umeyro deriye mera daya lê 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 meyro. Lawal deriye mera daya Tolê rende bejin belende lê meyro. Meyroke tayanir helke yer le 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 meyro. De lavale tayanir helke dole rende bejin belende le meyro. U dibe çaya vayal men kelke yer le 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 meyro. Diveye çavay halme yelke yelke Tole yerinde bejin belinde elime yeyroy Dili ibol ben kul ke le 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 meyro. Dili ibol ben kul ke Tole yerinde bejin belinde elime yeyroy. Ev stran jî folklor e. Ev jî folklor e. Belê. Maşallah te folklor ez dibêjim te baş te baş. Em ê niha ser folklor biştexlin. Ji xwe em dixwazin berî em dest bi xwendina hinek comment bikin hepkî ji me re behsa folklor bikin. Folklor ji xwe wek min niha ji te re gotî bav û kalê me parastine gerek e em jî biparêzin. Û geleka stran folklor me dane derdorê xwe weke Cemal Sedûn, Ronî Cizrawî, Azad Feqe, Xebat Dihokî, Emîn Nadir. Yanî stran bijî dêrkê bi şekil am Hikmet Hacî. Yanî hemî stranê bijî dêrkê stranê folklor ji me birine û Ji xwe tiştekî baş miro alîkariya hevalê xwe bike. Belê belê. Ne se em diparêzin em ji dost û hevalê xwe û ji miletê xwe re diparêzin. Man em ne ji xwe re diparêzin. Şadî em behsa rengê stranê deveran devera koçerata bikin. Besta Hesena. Li ber avê çi new'ê strana hene û navê wa çi ne? Stênha folklor yanî gelek ji xwe sirîlî hene. Na ew devera devera koçerata em behsa em behsa rengê stranê devera koçerata bikin. Çi rengê strana bijî bota gotiye û em jî li pey riya wa diçin em jî dibêjin niha weke navê wa çi hene mesela? Gelek hene ez navê wa hemî ji niha ji te re bêjim bernama me hemî têra. Em dixwazin tu piçekî jê bêjim. Mamoste ez dixwazim tişkî ji te re bêjim. Mane mamoste Salhê Heydo Slavê me tişta şêrovet ke û ji her kesî re dibêje bes mişkilek ya wî heye ez rexne dikim. Ez dibêjim her strana ji kûdê anî bila di bernama xwe de bêje ev stran ya filan deverê ye û filan kes parastibî min ji cem aniye. Yanî stran devera koçera be ez ê bêjim devera koçera. Devera koçera yan mamoste Îbo min ji wî bihîstiye ew jî ji min re şîrove kiriye û ez jî hatime ji we re şîrove dikim. Erê divê tiştekî wilo. Nêzîkê 200 300 strana ji cem bavê min mamê min birine. Ewa dane de teban. Û dihat Ev mesela wek dibê te etebê lê dikin ne Belê. Mesela. Ne yanî ne ez tenê yanî ji kû de ji Zîra Bota anîne, ji Zaxo anîne, ji Yanî tu dibêje ez Tehranê wek anîne gor ew dibêje. Ez wek lawkî hevalê te hunermend ew jî Ez dibêjim ji kû de anîbe gerek e navî wî were behskirin. Yanî mero heqê devera nexwe mesela wek heqê devera Dêrikê çi stranê wa hebe Belê rast e. Koçerata ê aliyê Cizîra Bota aliyê bera avê wan a Belê rast e. Ez dibêjim yanî Bila çawa ew yê hatiye xwestiye û biriye, bila xêrî wî jî qene rê nas bikin, werin ew jî Swêdê bibe. Baş e, baş e kekê Şadî ji bo vê agahiya te got jî hema mero mero heqê kesî nexwe jî bi rastî bi rastî huner yanî mamoste Salihê Heydo bi xwe ne yanî newloyê ha. Ew xwe îca çilo dike folklor gişî dide ber xwe. Yani ew dibe ew dibe ferq tune yani a ku de em ferq tune bes tu niha nizanî meselen 600 700 stranê folklor cem ne tê ji ku de bizanî tê werê tê ji xwe re bibî tu nizanî. Bes ew xwe xuya ye yani tişkî devera Dêrikê meselen ku. Tu hatî Dêrikê tê herî ku de folklor tê ji ku de bibî. Divê tu pirs bikî ne? Ji la tu pirs bikî ew ê ji te re berê bêje. Berê. Baş e Şadî. Emran Umer her bijî dest xweş mamoste Şadî. Ehmed Sîno dem başî bo gelek Silavê min ji hemû ji re hene ser sera û ser çawa. Amed Muhemed silav û rêz bo mêvanê te û silav bo malbata hunermend Şadî Têldarî. Beyarê hêja. Yar Hecî, silav rêz û tehîye lil fenan Şadî Tildarî. Her hebî. Goran Bîjo dektorê delal silavê mişter e. Dektor Goran ehla îbo û dêfek îbo. Emran عمران عمر وصل لعندك تعليمي وقف حظي وبعرفه نزانم te te tiştek daniye Amedê delal. Baş e em ê li vir komentê xwe jî bisekinînin û em herin stranekê dijî çi dibêje em ê stranekê dijî Hazir. Wilo aliyê devera koçerata ana asta em ê em ê em ê îca dest bi stranekê bikin. De em dest em dest strana xwe derfet ez bi xey Merwan derfeta me çi qeyse heye? 15 deqe ribik saet yanî ne? Ê em karin strana xwe jî bêjin û daxwaziya ku ji me hatiye em ê wê jî bêjin. Baş e fermo ka min ê em çi ji te guhdarî bikin? Bexlê te sîvohên narin Gul jê biskên te dê barin Bexlê te sîvohên narin Gul jê biskên te dê barin Hewar el min sed hewar e Mîjankî te ye hevdu xwarin Hewar el min sed hewar e Mîjankî te ye hevdu xwarin. Bêrîvan çûne bêriyê Dil ketê me ew ê kofiyê Bêrîvan çûne bêriyê Dil ketê me ew ê kofiyê Ew awê rewa te lê min da Kortê rej derba ekfiyê Ew awê rewa te lê min da Kortê rej derba ekfiyê. Nesîbê be yelê nehewalê Demaç bikim te xezalê Vanî bê be yelê nehewalê Demaç bikim te xezalê Lorî ji ber te nexweş e Lewra dîdî nale nalê Lorî ji ber te nexweş e Lewra dîdî nale nalê Baxlê te sî bû hênarin Gul jê biskên te dibarên Baxlê te sî bû hênarin Gul jê biskên te dibarên Hewar el min sed heware Mîjankî te hevdu xwarê Gelek spas. Gelek spasiya te jî dikin. Ev stran jî peyvê wê yê Lorî Tildarî ne û awaz ya min e. A mamê te yî. Belê. Û awazê te ne. Belê. Ya ev got nake. Mijankê te hevdu xwarin min nayê wilo min nayê ser bala mirov mirov tişkî wilo bêje. Tiştî wî ji xwe hemî ecîb û xerîbî. Rastî yanî gotinên jê hene strana de ev ê kesê yanî stran berê çêdikirin. Ana ez dibînim tişkî wilo tune nema heyî. Yanî ew ê strana çêkin û gotinê xwe li ber hevdu dibînin. Cem min di nêrîna min de belkî weke wî nema vegerin dinyayê. Na yanî ana çilo Şadî yanî. Çilo ez bala xwe didim vê dema hanê yanî wê stranek derkev te dî hema yanî heftiyekê 10 roja te dî nema. Diçe. Belê rast. Yanî ew sedem çi ye? Mosimî ne û stranê henekî ne mane gelek Yani ana ez daweta hinek stran dibînim ew jî ji xwe kirine şixulê daweta yanî em giş dibêjin. Belê. Bi rastî bes namîne ew stran namîne ne wek vanê diwilo. Ev stranê niha yek stranê çêdike berê esasek ji xwe re deyna ser wî esasî dimeşê. Ne hema ez çar ştegalya deynim ser hevdu xilas vî stran ez ê vê stranê dawatê de bijim xweş e û xilas ez ê bijim. Divê bimînê cîlê peytere bêje û divê tiştek tam xweş bê yanî ne yanî wek em nêzîkê folklor heger em çêdikin jî niha strana gelek cara mamê min ji min re digot bavê min ji min re digot strana hîn çêkin jî heger hewa çêkir bila nêzîkê folklor bê. Ne stran bêtam bê du roja û sê roja û çar roja here. Erê. Niha te kerem kir te bixwe rast ev jî şixulê gotinê. Û hîn stranê hîn hunermendê dawata stranê hewa. Rexnê te hev ana bêj. Ez ê bêjim ji xwe ez ê bêjim. Ji xwe dinya li ser rexna ava ye. Rexnê min Ji xwe rexin tune min ji merov. Belê rast e. Serna merov. Erê Tişkê nizan. Stran wextê hîn dibêjin sireta stranê gelek zêde hîn dibêjin. Hîn dibêjin bes hema em şeva xwe biborînin çi rengî bê bes em şeva xwe biborînin em rajin perê xwe em herin mala xwe. Niha wextê wextê hîn dirajin perê xwe diçin mala xwe hîn cîlekê pey xwe re xira dikin. Belê rast e. Yanî em diçin dawatê em bijin em ê bireqsin ez fitlekî li xwe didim ya duê pişta min têşê. Ez hatime werzîşê dikim wala ez hatime bireqsim. Bes ew bi xwe yanî her deverek her deverek Şadî Çilo ana ez çûm ez çûm Bakur. Yanî ez demekî baş li Bakur mam. Yanî her gundik neqeba gundkî û gundkî di dîlanê wa ne wek hev bûn. Dîlanê wa ne wek hev in bes sireta îqa wek hev e. Nabe stran wextê çêdibe stran çêdibe naxeyrê. Xebera te ye. Yanî strana folklor niha çêbîne Yani divê hemî rewahê wa siretek muhedded jê Belê divê sireta divê yanî divê em nebazin divê em bireqsin em nebazin. Belê. Ev rexna min li hewe heye. Belkî ser dîlana kurmancî dibêje. Na na ya kurmancî ê şixulê Qamişlo çime Dêrikê. Ê şixulê Dêrikê. Belê. Û tiştek dî jî heye dawata de ez ji milet hemî ji kere dibêjim. Ne dawata ne li hefla û ne li dera ne li ti dera kes pera ser kesî re navjê manzarek ne gelek baş e. Yanî derdorê me bibînin bibînin em holê ne. Yanî avêtina pera ne tiştek Xwedê em jî carê dibêjin Şadî em dibêjin eno kes neyê pêşiya me eno yanî dûrî me dûrî kamîrê bavêjin ne mişkileyê. Dawata me hemî şabaş û şabaş şabaş stran nayê gotin hêdî. Bûye wek modelekê em kêfa me bi rastî ji vê tiştê re nayê. De ka ez te em stranekê pev re bêjin. Em ê straneka Strana Nemir Rehmetî Nemir Beytocan em ê bêjin. Beytocan silavê me li giyanê wî be. Bi rehma Xwedê lê Rehma be, Xwedê Xwedê lê Teala be. wî efû ke inşallah. Xwedê Teala wî efû bike. Hûn ahlê Dêrikê Xwedê Teala efî bikî. Efî bike. Efû bike. Efû bike. Ez ê mewalê bêjim. Tu bixwazim. Keyfa te ez ê bêjim te divê tê bêjî. Te divê mewalê bêj. Yela Elî. Haho Elî haho. Diyarbekir mala min tê de digirî gula min. Roja tu ji min dûr dikevî birîn keve canê min. Diyarbekir mala min Tê da digrî gulawa min. Diyarbekir mala min. Tê da digrî gulawa min. Roja tu ji min dûr ketî. Qirîn ketiye canê min. Roja tu ji min dûr ketî. Axîn ketiye canê min. Diyarbekir wala min ay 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 ay. Tê da digrî gula min. Diyarbekir mala min ay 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 ay. Tê da digrî gula min. Roja tu ji min dûr dikev ay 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 ay. Nalîn keve canê. Roja tu ji min dûr dikev ay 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 ay. Nalîn keve canê min. Yara min zû were îşa canêm zû were. Yara min zû were îşa canêm zû were. Ez ketim zikra te birîndarim zû were. Ez ketim zikra te birîndarim zû were. Hay. Çima digrî dîlberê Bûyî heyva xemberê Çima digrî dîlberê Bûyî heyva xemberê Bê te nakim dayka me Bê ve roja mehşerê. Bê te nakim dayka me Bê ve roja mehşerê. Ey yara min zû were Êşa canêm zû were. Ey yara min zû were Êşa canêm zû were. Ez ketim me zikratê Birîndarim zû were. Ez ketim me zikratê Birîndarim zû were. Deng li dinê bê. Gelek spas kekê Şadî. Em jî Ez spasiya gelekî hewa dikin. kêfxweş im. Ez gelekî kêfxweş im te Ez jî gelek kêfxweş im ev dîtina te wela. derfet te ev derfet da me bi dîtina te jî helbet te ev derfet da me me bi hev dûristira. Gelek spas deng li dinê be. Te her sax bî. Deng sax be. Dîsa jî rehma Xwedê li hunermend Bêto Can be bo van stranê xweş bi rastî ew jî medresa ku jî hebû bi rastî ew jî hunermendekî pir zîrek û pir hêja bû. Em ê herin hinek komêntê dijî bixwînin em binerin ka em binerin Qehreman Hesen Allah yerhemel fenan Bêto Can ji xwe ana me ji digo wella bavê Tu xobî. Êvar baş mamoste Îvocan Ayaz Dêrikî. Ayaz Dêrikî her bijî Şadî Têldarî. Maher Mihemed her bijî mamoste Şadî Têldarî. Behzat Mihemed her bijî Emo Şadî. Allah yehfizek bi tewfîq we necah inşaallah. Fatin Ehmed newert dilo bavê tu xobî. Te xobî nizanim tişkî bilom bi rastî. Bavê te xobî e. Muhammed Mustafa Melik El Melik mamoste Şadî Têldarî Amed Muhammed Ehda Egniyet Ayaz Yusuf bi ezf ve sot الفنان Şadî Tildarî li cemî ehl Dêrîk. Tişkî Ayaz Ayaz tê bêje. Tişkî Ayaz te girtî. Çawa te girtiye ma fiştexa em çi stranî wî hemî min ji ber kirine. Hemî te te hafiz kirine. Dikar ji me re tişkî bêje. Ji ber gelek wallah wa ciwan jî gotî. Em ê mewalekî Ayaz Yusuf ji re bêjin. Tiştekî Ayaz hema Hicaz Sol. Hicaz Sol. Tê çi ji me re bêje stran? Mewalê tê bêje dûra Em ê em ê ji we re tevlî hev bikin. Em ê mewala Eyaz Yusuf û Tehsîn Taha me. He xweş e. Xweş dibe. Her du jî devera wek dibêjin. Başûrîn in. Axliyadê dînê rebenê mal xirabê Axî royî min got êvare û roj çi ye nema ya. yadê ax yadê yadê. Wala yadê dînê rebenê mal xerabê. Axî royî min goyî sihê girtî. Ax dorê reza û dorê çema yadê ax yadê yadê Ax kuriko dîno wala ez bimirim tu sehê bibîno. Derdo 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 mala ciranay mala me derdo Demala ya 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 cirana vay mala me dil bikule Deger roj secaray dil bikulin ber pencere nebinim ya de Wazê bêjim hewaray dîtin hewayay çavay Qinyata dila bê feydeye dil bikule Ax heware derdu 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 vay Ez bikuleyim bixemeyim bimerxim ji te re yadê ay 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 ay. Gelek spas. Spas hunermend Şadî. Axî çima dengê ehlê Dêrikê û hunermendê Dêrikê dengê wan gişa xweş. Ava me xweş e. Wilo jê me xwe dengê ji dengê me xweştir e. Me giş toz û ecayîb. Na na dengê we jî xweş e lê wek mesela me gotî. Kaniya vedixwin. Mesela me gotî. Na wela em jî ava Dêrikê. Allah hema ez hatim mizgeftê wilo dinya wî kaşî wilo ew ava a kaniyê hebû. Ya min got ma hema ev dever giş kanî kanî li cem me tune ye. Yexê çi cara zorim Qamişo ji te re qînek ava Dêrikê bînim. Allah xwezî. Na hînê xwe têra xwe hene saeta we xweş dengê we Gelek jî spas. hûn jî nekîmê Dêrikê ne. Lê tişta em dibêjin berê niha min ji te re got hîn siretê zêde dikin tişt nexweş derdikeve. Bes wextê stran vegeran rewaha xwe wê te bivê nevê wê xweş bibê. Belê rast e. Û ma ma rexneyê me bike. Ne ne rexne ye ev heqîqeteke ez dibêjim rastîk e. Tê bêlem ne mal daweta. No no daweta xwe saeta xweş bes wek me gotî ez ez hêvî dikim ne ne nû ez dibêjim illa divê welê çêbe ez belê. Bi rastî henek jî tin belê belê. Tiştî tişkî wilo heyranok. Bes e ne bes e. Na ma tişkî heyranok jî te ji me re bigota. Ê gelekî xweş va bi rastî. Ev mewal hema mewal jî heyranok, payîzok, lawik. Ev ne şixulê min in. Ev ev karê wek dibê karê karê hinek ez ê em ez ê em karê kesî kofî girê de bêjim ew jî gor daxwazê hatibû bi rastî şadî. Elî Heriyê Elî Heriyê. Aha. Hema sol. Hema tu çi lê dixi xweş. Hate ji wê da hêva min rûnişt em ketin kêfê da kofî girê da. Hate ji wê da lêva min rûnişt em ketin kêfê da. Hay Ali hay. Ay sebê wê vara dikî hewara babûye mara ketiye rêd. Sebê wê vara dikî hewara babûye mara ketiye rêd. Ha ha hay hay. Gelek spas Ali. Ez dilmezinim, ez ve kesinim û him derdi sekinim cîro pêv. Ez dilmezinim, ez ve kesinim û him derdi sekinim cîro pêv. Tu di nava dil de yî, dile bîndar e, dile bîndar e, dile bîndar e. Heya got û heyî ev dil ji bo te xwe jî war e, xwe jî war e. Gotî çi bêjem destêm ji te nabe, destêm ji te nabe, destêm ji te nabe. Wa bejin bilindê dünya tevrabe, dünya tevrabe, dünya tevrabe. Tu di nava dil de yî, dile bîndar ew dile bîndar, ew dile bîndar. Heya got û heyî ev dil ji bo te xwe jî war e, xwe jî war e. Gelek spas Eliyê Delal. Kekê Şadî em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Wextek yanî dema me jî nemayî bi rastî ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te feslek stranê devera Dêrikê. Û belê gotina te yî dawî, strana dawî. Ez spasiya hemî karmendê Bûyer FM dikim û mamosta Elî saet xweş te her sax bî û here sol koçerî em ê derkevin. Belê guhdar û bînerên bernameya Hunervîn spas bo şopandina we ji me re. Heta hefteyekî di mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Spasî ji bo her du hevkarê min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewir ser weşana zindî fermo li gel hunermend Şadî Têldarî. Eyv. Êvare we xweş êvare û heyna ware heynar heyna êvare we xweş êvare û xirrê digir û berî û sêka geyir to zihnare û heyna ware heynar heyna sêka geyir to zihnare û xirrê digir û berî û me'lan û dibextê deme û heyna ware heynar heyna me beherdeme we çaxê male û xirrê digir û berî. تو دەیەرگەیە و هەینا وار هەینا هەینا زیکهاکە یەر تو دەیەرگەیە وخريت گرۆمەری و مەعلانەوە بەختەیە لەمە و هەینا وار هەینا هەینا ما بەهردەیە و وەختەیە مەیە وخريت گرۆمەری. وكبر يا سيدا وهينا وار هينار هينار إبهار وكبر يا سيدا وخريت تجرو بري ونا يا خبا بابا ممكا يا فيداي وهينا وار هينار هينار نقه بابا ممكا يا فيداي وخريت تجرو بري ومعلى نبوت بخت يتمه وهينا وار هينار هينار ما بهر دم غدي ويختي دهار وخيريت تقرو بري وما على نبوت بخت يتمه وهينا وار.